Merhaba ji we re hero em kê durumekê ji nonî sibê re ya êvarê re çêkin pir xweş û zû çêdibe hemanî bi çend deqo. Berê giya min nên wana qut kin ya nonî adî ya ava tortêle me dihêlîn qewrindine em ê têkin ribînên. Û ribî din jî em ê becano dînin me kokil qut kirine becanê sor. Yanî her ribikê em kê tiştkî têkinê. Û ribê sisiyê em ê bîbero têkinê bîberê sor ya hişîn ê tûj şêrîn û çû hez dikin. Tûj bêjî xweş e. Û ribê paşin jî em ê penêrê mozzarella têkinê. Yanê çi nav penêr hûn hez dikin hûn karin têkinê. Li vê derê navê penêrê şîdir jî heye vay zer. Yanê hûn karin di sê nav penêr têkinê xweş dibe. Û niko em ê wê nanî bi hev din yanê wê ribit me çêkirine giya em ê dînin ser hev. Wekî hûn dibînin hana. Heva modê ecayê re durîma pêwana çêdikin ne durîmê me adî. Û niko em kê dest pê bikin bibirêjin. Di tewkê de ya şewayê de wek ku derê xwest hûn tê de bibijêrin hûn kanin. Çiçik zêde em ê niko binî tewkê kin. Û em ê wê dirîmê dînin ser. Û ser ve jî em kê zê dikin. Û noka em ê sekin ke bini vihat biroştin em ê bi qulbîn yê cî din. Û em ê dîsa niak penêr dînin ser ya şîdir ya penêrê mozzarella me her dik dînon. Û em ê çikî ser bigirin manê germ bê û penêro bihele. Û hina dirêm hazir bî. Binirin menzerê xwe pir şêrîn e û temê xwe jî pir pir xweş e. Û saeta we xweş, hûn bimînin di xêr û xweşiyê de bay bay.